تەماشەڤانێ خەنی تیڤی دەماوە خۆش بێ هێڤیری کم ڕەوشاوە باش بێ vê xelekê de hin mijarê minî cuda hene em ê dîsa bi hev re hûr bînî bi bêhnekî fireh bi piçekî ciddî bi piçekî henek bijî van mijarê han guftugû bikin rexne bikin binirxînin bibin û bînin mijarên Rojava Kurdan li gorî têgihiştin û nêrîna me lê berî em dest bi programê xwe bikin dîsa weke her car fincana qehwe hazir kin dem dest pê bikin. Mamoste siyasetmedar Selaheddîn Demirtaş roj baş. Wê tu bi xêr û xweşî hatî, bi xêr û xweşî çûyî û bi xêr û xweşî vegeriyayî. Vegeriyayî xeta netewî, vegeriyayî xeta Mezlûmdogan, Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, xeta berxwedanvanên zindana ên salên heştê û yek, heştê û du û berjor. Lê tu bi xêr û xweşî vegeriyayî ji xeta Îmralî ye. Erê tu dibêje muxateb Îmralî ye lê di naveroka parastina te xweparastina te ya dawî tirsî xweparastina serokê newewî ye. Çima li gorî li medya hate belavkirin li gorî yanî ez dibînim û gelek kesên wek min jî hene Selaheddîn Demirtaş di vê xweparastinê de nasnameya xwe ya netewî diparêze. Ne nasnameya xwe ya çepgirî, ne nasnameya xwe ya apoçiyetê, nasnameya xwe ya netewî. Xwe dibîne ku ew tornê Şêx Saîd e. Xwe nema dibîne ku yek ji şagirtên Apoyê û PKKyê û ev çîrokê ev derewên ku em tê de jiyan Selaheddîn Demirtaş jî tê de dijiya. Ez vê helwesta Selaheddîn Demirtaş pîroz dikim, spas dikim û bi hêviya hin gavên çêtir, hin gavên xurtir, hin gavên baştir. Helbet dibe ku rexne jî lê were kirin yanî ji ev alî kesên yan kesayetî yan rêxistin bin ev ê ku ji PKK nerazî ne, ji PKK hez nakin ev jî xem nake yanî xem nake rexne bere lê bikin lê bere ev rexneyên hanê destpêka wê wilo bi giştbînî helwesta wî pêşwazî bikin û rexne lê bikin. Yanî helwesta wî têk nebin. Helwesta Selaheddîn Demirtaş kî bijî ana were ji nava medya PKK derkeve em ê jê bêjin wê tu bi xêr û xweşî hatî sersera serçava. Ez jî rojekî roja ez di nava medya PKK de bûm, me PKK diparast, me Apo diparast, me PYD diparast, piştî ez dûr ketim hinek camêr ji mir gotin sersera serçava wê tu bi xêr û xweşî hatî, hinek camêrên Barzanî yan jî xwe dibînin Barzanî êrişî mikirin. Tu li kur bû û te çi dikir û filan salê de te çi nebû û te çi digot û te êrîş dikir û filan wî mintiqê hane. Ev ne mintiqê yanî niştimanperwerî ye eger ez binav bikim ev mintiqekî wilo tund e. Ana kî Mazlûm Ebdê jî ji nava PKK derkeve ez ê bêjim sersera serçava. Zaxo Yûsuf xwişka mamosteyê hêja Mirşid Yûsuf eger ji nav PKK derkeve em ê bêjin wê tu bi xêr û xweşî hatî hevala Foza wê sersera serçava hevala Zaxo ehlen û sehlen ez ê bêjim û piştre me
هناك دفترين رخنيا عمي باكن ما بس طامش في آخافتني كو تشتيك صلاح الدين دمرتاش كري باش از باش تبينم از گاوکی گرنگ ji dûrketina apoîzmê û apoçiyetê ez dibînim. Ez wilo dinirxînim. Rêjêr vekin, derfetê bidin, bi geşbînî wî pîroz bikin, hêzê bidênê, moral bidinê, bidin Selahedîn Demirtaş ne tiştekî henek. Yekî ji salê heştê û heşt, heştê û neh notî yanî çavê xwe vekiriye, çavê xwe vekiriye û pekeke dît. Li nava vê rewşahanê de ji qunaxa kuştina we dat aydin yani heta wê çaxê belkî camêr ji wî hebû ku Tirk ye ew kurdîtî nebû. Çîrokê kurdayetî û kurdîtî nebû. Li cem wî ev aliyê siyasî de ez dibêjim lê piştre xwe kurdît û di nava PKK'yê de û birayê wî ket di nav PKK'yê û ket zindana û ma û ew bû parêzer û gelek tişt hene hêjayê ew xwe bi xwe wê xwe rexne bikin. Bihêlin ew ê Selahedîn Demirtaş ew ê li xwe vegere, xwe rexne bike, qunaxa serokê îhadê bû li Amedê dema Hikmet Fîdan hat kuştin ew wê çaxê li Amedê bû. Gelek bûyerên û serokê komeleya mafê mirova bû. Gelek bûyerên tarî û winda ku PKK kirî û Selahedîn Demirtaş jê haydar e ew ê li xwe vegere û xwe rexne bike û erê niha dibêjim muxateb êmiraliyê lê naxwaze têkeve wilo li gorî me yanî dîrekt rûberû li hemberî êmiraliya li hemberî Qendîlê ev gavekî baş e, gavekî rewşenbîrane ye, gavekî li xwe veger e, gavekî rexneyî jî. Heta vê derê bimîne bes e na, li gorî min a nebes. Lê derfet mere bideye, mere êrîş neke, mere hezkirin yan jî bi geşbînî, bi erînî nêzîkî vê meselehanê ve bisekinin wê ana PKK êrîşî wî bikin. Ana PKK, medya PKK kêm zêde wê yanî ne niha li demên pêş di wê xuya bibe. Ew jî Selahedîn Demirtaş wê li xwe vegere çawa ku parastina wî, xweparastina wî, sawilma wî li dijî prensîbên bingehîn ê parastina Apoyê ku dewleta Tirk dewletekî dagirker e ku em Kurdistanîn û em Kurdistanê dixwazin nasnameya netewî yanî ev têgeha Demokratîk Cumhuriyetê û ev têgeha ku neteweya demokratîk û komara demokratîk kişmiştê Apo hema zirav bijî di xweparastina Selahedîn Demirtaş ê çîrokê Apo diçin alîkî û nasname û kesayetiya netewiya Şêx Seîd xwe dide pêş. Li dijî qunaxa damezrandina komarê ku Apo pesnêwî dida. Apo li sawilma xwe ya Urfa de bi Tirkî û bi Kurdî û bi Erebî me anî pêşberî we ku çawa pesnê qunaxa damezrandina komarê dide di wê parastinahanê de çawa Kurda û serhildanên Kurda sûcdar dike ne Kemal Atatürk Selahedîn Demirtaş divir de na dibêje Kurdistan heye û dewleta Tirk dewletekî dagirker e û yanî nasname û kesayetiya netewî di hundirê xweparastina wî li pêş e. Wekî ku çawa Mezlûm Dogan xweparast, çawa Xeyrî Dürmij, Kemal Pîr kesayetî û nasnameya netewî ya PKK parast. Ne wekî Apo ku çawa xwest meselê berovajî bike û tiştên nû çîrok û çîrvanokên nû berjewendiyên dewleta Tirk
کو PKK تێکە بە خزمەتا دەوڵەتا ترک و بڤیرەنگی هاانێ ڕێژ vê mesela hanêrvek û bike mesele felsefîk û tewrîk û ku PKK û kadroyên PKK li ser were perwerdekirin û bibe stratêjiya PKK û PKK jî bike stratêjiya gelê Kurd. Yani ne tenê stratêjiya gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê, li Rojava, li Başûr, li her derê, li Ercentîn û Mozambîk û Srî Lanka jî Kurd û Kurdistan hebe PKK hewl dide ev çîrokên Apo, hevpeymaniya Apo, itîfaqa Apo û Mîtê li Îmraliyê çêbûye ku bi şêweyekî tewrîk Apo diparastina xwe de dadixîne nava gelê Kurd di rêya PKK û mediya PKK de PKK jî dixwaze ser Kurdekî li ser hîvê jî hebe û PKK dixwaze ser Kurd ferz bike. Ev zûlo têdigihêjim ku têk çû. Hewldanên PKK ku vê tiştên Apo çîrokên Apo li ser gelê Kurd ferz bike têk çû. Ji xwe re PKK partiya çêdike, navê wê çi ye, partiya çep û keska çêdike, partiya sor û şîna çêdike, partiya pembehî û sezayî temelî çêdike, çi PKK çi çêbike bere bike. Lê têk çû. Dema ez li xweparastina Selahedîn Demirtaş bo dawa Kobanî ez dibînim û bi bêhna fira û hûrbînî lê dinerim, ez dibêjim PKK di ferzkirina prensîbên apoyîzm û kemalîzmê li ser gelê Kurd têk çû. Di demên pêş de hêdî hêdî kesayetiya Selahedîn Demirtaş ji mîkrobên PKK, ji vîrusên PKK hêdî xwe veş. Em hemû di vê qunaxa hanê derbas bin. Ez bi xwe dema ez piçekî gavek digav ez dûrî PKK ketim, min ji rexne li PKK dikir, min digot yew ev Apo tiştekî dibêje û PKK karekî din dike. Apo dibêje sivîl û civak û azadî û demokrasî û PKK dibe eskerî û totalîter û şiddet û tundî. Hûn bersiva Apo nadin wekî rêxistin, wekî siyaset, wekî praktîk. Apo tiştek dibêje û a baş a Apoyê heta qunaxekî û tiştê ku hûn dikin xerab in, ne baş in, ne dirêdeyî, ne berjewendiyê gelê Kurdê destpêka min jî bi vî rengî bû. Dawiya ku min dît ku xeta xwar ji gayê pîr e. Min dît ku na mesele newloyê. Mesele newloyê. Hêdî hêdî gav bi gav mere destpêkê yanî nakeve wê qunaxa hanê heta ku piçekî mesafak baş ne tenê gavek û digav, 10 gav, 100 gav, 1000 gav dûrî PKK bike û ja PKK wilo şêweyekî fireh ne tûj. Emberî em di nava PKK de bûn me dinya nedidît. Me dinya tenê PKK didît. Me digot tiştekî di nava Kurda de û di nava rojhilata navîn de û nava tevgera sosyalîzm û çepgiriyê û şoreşgeriyê wekî PKK ti nebûye û nabe û çê nabe jî. Wî mentiqê hanê me em nêzîkî beserî. Lê dema ku em piçekî dûr ketin me dît yew dinya ji PKK firehtir e. Me jî mantiq û felsefe û îdeolojî ji PKK firehtir e. Ji xwe PKK li dewiya dinyayê maye. Erê xwe dibêje ez tiştekî modernim û ez nizanim çepgiriya herî rast li cem min e. İslama herî rast li cem min e. Demokrasiya herî rast li cem min e. Kî dibêje? PKK dibêje. Piştî ku em piçekî hema dûr ketin me nefes istin, her ku em dûr ketin me rastiya PKK dît ku mesele newloyê. Dinya ji PKK firehtir e. Jiyan ne tenê PKK'yê ye û hêdî me baş PKK nas kir ku goristan e. Goristanekî wilo û fabrîkeya derewa û xapandinê. Bêl. Selahedîn Demirtaş birayê wî jî di nava PKK de yanî dîrek zû bi zû nikare têkeve li hemberî PKK yanî. Dibe ku birayê wî li hemberî wî bikar bînin. Berê jî eger tê bîra wet vîdyoyên belkî berî salekê jî me behsa vê mesela hanê kiriye. Dibe ku birayê wî
لهمبري ويدرخين تبيرا مفيجي آني بيشبري ويعني أو مال برا ليكولين دما مال برا استخباراتي بيكي دما ديجي صلاح الدين دمرتاش مقاله يكي نویسان دبون وی کربون شوپاژوی یانجی شاگرته یانجی کتیبت باندورا çizgiya îxanetê û çizgiya şahîn donmez. Ji ev kesên ku ez nabêjim rexne li Selahedîn nekin, rexne lê bikin, rexne li me jî bikin, li her kesî jî bikin. Lêbere wilo bi biçekî bi bîhinfirehî û bi tewazun û bi ne bi serdî. Ne ku me re hebû tiştî qebûl neke ji ber ku Selahedîn tiştekî xerab nekirî, negotî yanî li dijî Kurd û Kurdayetiyê nesekiniye divê xweparastina hanê de. Ez dîsa bi geşbînî, bi xweşbînî nêzîkî vê parastina hanê dikim. Ez silav ji çînim. Eger hinek kesên ku karibin van silavê han van nerînê han bigînin wî, ez dêm qey înternet li cem wî heye dikar li vê vîdeo hanê jî temaşe bike. Ev tiştekî gelekî baş e. Ev tiştekî hêjayê bi rastî yanî hêjayê rêzê ye û hêjayê nirxandinê ye û hêjayê wilo me re biçekî bi nirx lê binere yanî ji bo pêş bikeve û ji bo yanî rehmetiyê bavê wî jî hezar rehme li gora wî bi ku ev parastina hanê diyarî bavê xwe kir. Ku bavê wî û diya wî yanî nezanîbûn bixwînin binivîsînin lê zarokê wî xwendevan wan bi şêweyekî baş wan xwedî kirin yanî. Ez bihêvî me ku yanî ez hêvî dikim ku Selahedîn Demirtaş hîn di helwesta xwe ya rexneyî û lêvegera rexneyî xurtir helwestekî rewşenbîrane, kurdewarî, niştimanperwerî ji bo me bide diyarkirin ancak bi vî rengî dikare mafê dê û bavê xwe yanî layıqî wan be, mafê wan bide wan ancak bi vî şêweyê hanê dikare layıqî gelê Kurd be. Lê şêweyê bexbexa û koletiya ji apoçiya re wî nagîne ti derî. Wî nagîne ti derî yanî hinek kes dibe ku wî hebin yanî wî şûn divegerînin. Selahedîn Demirtaş ez hêvî dikim berdewam bikin. Bi bêhna fireh bijî hêdî hêjî yanî bi çi şêweyî bijî gav li şûn de navêje. Berdewam bike û pêwîstiya gelê Kurd bi helwestê bi vî rengî heye, pêwîstiya gelê doza gelê Kurd, mafê gelê Kurd bi helwestên wêrek, cesûr û mêrane û mêrxasî û rewşenbîrane û neteweperwerî û niştimanperwerî wekî van helwestî me re nirxên Şêx Saîdê Kal bi Parîz, me re nirxên tevgera azadîxwaz a gelê Kurd berî PKK bixwazin. PKK hemû tiştî dimirîne dibe ez û ne kesek em ji PKK re bêjin na gelê Kurd tişte meztir e, Kurdistan tişte meztir e, ti kes ji welatê xwe nemeztir e, PKK ti kes ji gelê xwe nemeztir e, Apû, Cemîl Bayik, Duran Kalkan, Mustefa Qares. Gelek spas û roj baş carekî din. Selahedîn Demirtaş.